Sara dema te xweş be. Em dixwazin bi awayekî giştî te atmosfera koçberan ji me re ragihîne. Êş û azarên ku rastî wa tên bi taybetî bi hatina zivistanî re çi dibêjin, peyama wa çi ye ji bo vê hikûmetê, ji bona kê rêveberiya xweser, ji bona kê aliyên peywendîdar çi dibêjin? Belê Aras dema te û hemû temaşevanê ku niha li me guhdar dike xweş be. Helbet em niha li kampa Serê Kanî ango Waş û Kanî ne yê ku girêdayî bajarê Hesekê ye ji xwe em bînin ser ziman piştî 2019 xelkên Serê Kanî koçber bûn. Di du kampan de û her wiha li dibistana bi cih bûne. Ji xwe her du kamp yek jê em bêjin kampa Serêkaniyê û yê ku niha em lê ne kampa Waşûkaniyê. Xelkê Serêkaniyê di vê kampê de jiyan dikin. Ev bû heft salê wan ji êş, zehmetî, koçberî. Em bêjin di kampa Waşûkanî tenê de derdora 2350 malbat di vir de jiyan dikin. Bi hemû êş û azarên xwe, bi hemû zehmetiyên xwe, bi havîn û zivistana bi taybet em bêjin bi hatina demsala zivistanê yê ku rastî jî zehmetî tê de tê jiyankirin. Bi taybet em bal bikişînin ev bû heft sal ji êş, koçberî, zehmetî yanî em bêjin jî êşa koçberiyê ne tê gotin û ne tê jiyankirin. Lê mixabin heta niha jî dewletên navnetewî Çavê wan aliyê koçberan de hatiye girtin, tu alîkarî ji wan re nayê qedmandin. Bi taybet em bêjin xelkên serê kaniyê ev bû heft salê wan, daxwaza wan her em bêjin vegera bi ewle ye. Bi taybet em bêjin niha ev bû heft sal gelê serê kaniyê di kampa de jiyan dikin. Mixabin em bêjin Taybet em bê konê ku tê de jiyana xwe berdewam dikin, bîle ev kon hîn ji heft sala hîn nehatiye guhertin. Yanî em bêjin êş û zehmetiya koçberan gelek e. Bi taybet hatina zivistanê him rewşên aborî jî zehmet e, him em bêjin sûtemenî jî ji wan re nehatiye belavkirin. Û vê demê dawî jî çi em bêjin munezematên mirovî yê ku alîkarî ji koçberan re diqedimand niha hêdî hêdî munezemat jî kêm dibine êdî tu alîkarî nadine van koçberan e. Lê em dixwazin rewşa vê kampê bi giştî nas bikin êşa wan çi ye, zehmetiya wan çi ye, daxwaza wan çi ye bi taybet hatina zivistanê niha mêvanek bi me re ye. Ew jî yanî diyar e yadê Sûriyeyê yê ku êşa koçberê xwe her dem parve dike. Niha jî yadê dema te xweş be. Rastî jî bi hatina zivistanê rastî jî êşekî nayê gotin lê bi hatina zivistanê Bi taybet di kampa de çi êş e, çi zehmetî ye, zivistan çi jê re pêwîst e ta ku jiyana xwe pê berdewam bikin. Em dixwazin di çarçoveyê vê de ji me re nas bike, ji me û temaşevana re jî ragihînê çi pêwîstî lazim e ji bo zivistanê bi taybet. Ez ez spasiya we dikim, spasiya Ronay têva xwe dikim û karmendê wê navê min jî Sûriya Mihemed Hisên ez ji bajarê Serêkaniya dagirkirî me ez îro li kampa Waşûkanê rûniştî me. Bi rastî zarok êşekê dibînin û ev êşa hanê jî yanî bi rastî sar yanî dinya zivistanê sar e kon dicemidin û ev bû şeş sal derbasî hefta bûye kon nehatine guhertin çênebûye. Di vê derê de miletê me hinekî êşê dibînin. Jixwe ev milet ji ji ecacê tedî zift tune ye. Ecac yanî çawa toz toza wê pir pir e. Yanî ji însanê bi emr mezin û nexweş re ev toz yanî ne baş e ji bo me. Ji bo wilo jî. Em gazî dikin dewletên navnetewî Umemil Mutehîda hinekî li vî gelî li vî miletî wek tişkî însanî li wan bi xwedî derkevin vegerin cî warê xwe serê kaniya dagirkirî îro kes nizanibê ji kur hatine. Her kes xwe ciyê xwe di serê kaniyê digirtine, di Efrîn digirtine, di Girê Spî digirtine. Xaniyê me difiroşin hevdu, malê me difiroşin hevdu. Yanî afatiya bi serê însanê me ditînin. Yanî tu lê dineri feqîra hînî baweriya wan xurt e, miftê wan di stûyê wan de ne dixwazin li serê kaniyê vegerin. Serê kaniyê jî bûye Yanî Erdogan bi xwe eskerê Erdogan û bi xwe di wê derê di ciyê xwe girtiye û û naxwazî yanî Erdogan bi xwe naxwaze kesek vegere. Nizanim dixwazin çi bikin ez nizanim min veya fehm nekir yanî. Belê ez dixwazim vê jî bipirsim niha bi hatina zivistanê êş û zehmetiya wê gelek e. Tiştên pêwîst ji bo gelên serê kaniyê bi taybet yê ku di kampa de çi ye ji bo ku em ji raya giştî re parve bikin û çi niha kesê ku li me guhdar dike jî ji bo ku alîkariyekî ji gel re bike? Wela alîkarî pir divê. Yanî ev naylon ma naylonê avêtin li ser hema avayî xuyayî li ber çavayî her kes dibîne. Yanî giştik hatine qetandin û naylon in. Rokê lê xist naylon riziyan. Yanî ji wilo yanî pir alîkarî ji kampê re lazim yanî kampeyî guneh in yanî ev zarokê dinya cemidî û sar e yanî çi jê re lazim e sobe jê re lazim e mazot jê re lazim e hinekî naylona nuh bikin baş e hinekî bi kêrî vî miletî bên baş e li vî miletî bi xwedî derkevin baş e erê ev şeş sal yanî rebena çiqasî jî di ber xwe didin. Lê hema ew alîkariya zêde tu bê bi vî miletî re hat kirin eman ne xasen kampa wa şûkanî. Kampa wa şûkanî û serê kaniyê û Newroz jî heye. Ji xwe her sê kampe jî îro miletê Kurd xwe cihê xwe tê digirtin penaberê me ne. Di vê dekê de yanî pir alîkarî bi wan re nabî yanî. Yanî alîkarî bi vî miletê re bikirana wê pir baş baya. Û em dibêjin Umamil Mutehîda tiştekî însanî hûn ji vî miletê re bikin em spasiya we dikin. Wek Colanê jî awayê ê wînî Emnilqewmî, Emnil'amî çî di wê derê de yî karekî nake ji milet re bêdeng e. Yanî milet li milet dixînin, Tirk di wê derê de ne, alê Tirka di wê de bilind dibin li wî miletî miletê Efrînê. Bera tê nefikirin ga miletê Efrînê nabînin. Em dibînin çi hatî serê me miletê me nî Efrînê. Miletê me yê Efrînê ji wê hefsa a Seyîdnaya xerabtir kirine. Ji wê de dîgê Umamul Mutehîda pê hisiya ji wê hefsê neqilandin hefsa a Filîsê. Li wê derê jî em pê hisiyan. Ew bav derket ser şaşa tilvizyonê her kesî dît. Bi bilêxistinê û bi kutekê û bi lêdanê gelo ga ana em di nav lepê wan kevin wê çi bikin ji me. Yanî em dîsê jî elhamdulillah pişta me bi quwetê me xurt e û em dîsê di rojava de yanî em dîsê bera qetê em kona de ne erê em sermê dixwin em germê dixwin em zehmetiya dibînin zarokê me jî nexweş dikevin zehmetiya dimînin nexweşî heye dilêşî heye yanî ecac tê pir lê dîsê em pê razî ne em nekevin nav lepê wan însanê ge îro Tehde û zehmetiyê digihînin wan, tiliyê wan jê dikin û li wan dixin û kezeba wan reş kirine. Herin bira Umamul Mutehîda tişkî însanî herin binerin miletê Efrînê di çi halî de yî. Yanî heta miemela Efrînê difiroşin hevdu. Bi sed dolarî û nizan bi çiqas 100,000 dolar. Spasiya xwe yî ronayî dikim. Ez çavê we maçî dikim. Serkeftin wê ya gelê me bi. Gelê me yî Kurd, Siryan, Ermen, Aşûrî, Ereb. Kî dibe bela bibe me hevdû bi sala jiyan kirî me dayî hevdû me ji hevdû birî xal û xwerzê di orta me çêbûyî çanda me adatê me teqalîdê me di nav hevdû de em spasiya her mikewnatê xwe dikin û ez spasiya ronaya xwe jî dikim karmendê wê çavê wan yek bi yek maçî dikim. Belê spas ji bo te jî û her hêviya ku xelkên Serê Kaniyê vegerin cî warê xwe û ev zehmetî bi dawî bibe. Spas ji bo te. Spas, spas xweş çavê wan maçî dikim canê. Belê Aras ji xwe ev yek ji xelkên Serê Kaniyê bû ku me êş û koçberiya yê ku di koçberiyê de ewqas êş û zehmetî dibînin bi taybet em bêjin jî zivistan hatiye tu alîkarî ji wan re nehatiye qedmandi bi te yanî êşekî giran e zehmet e wek dibêjin jî ku êşa koçberiyê. giran e yanî her kes nikare tê jiyan bike lê mixabin heta niha dewleta navnetewî em bêjin û bi taybet hikûmeta veguhêz bêdeng maye li hemberî van koçberan zehmetiyê wan îşê wan ji xwe em dibînin yanî zarok in. Zehmetiyê wan û ev kon kongiş reziyan jî. Merheba, tu çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Rîm. Rîm. Rîm, jiyana we li vir kampê xweş e? E. Helbet zivistan tê ne? Zivistanê de zehmetiyê we, êşê we çi ye? Yanî hûn pir zehmetiya dikişînin ne? Hûn dixwazin vegerin Serêkaniyê? Belê em her hêvî ne ku hûn vegerin Serêkaniyê. Çawa yî? Baş e. Tu ji vir Serêkaniyê, tu ji vir Waşûkanî derûniştiyê. Tu dixwazî çi ji her kesî re bêji? Dixwazim medrese Serêkaniyê be. Li enû vê derê baran tê û herî dibe. Û tu dixwazî vegerî serê kaniyê ev êşa bi dawî bibe? E. Her hêviya ku em vegerin serê hûn jî vegerin serê kaniyê çek lazim e? Na. Belê Aras ji xwe ev zarokên yê ku rastî jî kesên xwende ne rastî jî zarok in dixwînin dixwazin vegerin serê kaniyê û dibistana xwe dibistana xwe de bixwînin û yanî em bêjin jî Çiqas zor û zehmetî ê jî hebe lê rixm wê jî gelê serê kaniyê tu carî jî hêviya xwe qut nakin. Her hêviya xwe nû dikin bi taybet piştî rixwendina rejîma Be'es dixwazin her tim vegerekî bi ewle çêbe û bi taybet hikûmeta veguhêz çavê xwe ji van koçberan re negire veke. Û bizanbe ev koçber çi jiyanî dikin, ji ber bi hatina zivistanê êş em bêjin koçberî ango jiyan nayê qedandin, tu carî jî ev jiyan nayê qedandin bi zehmetiyekî pir mezin e, ji bo wê jî hêviya xelkê Serêkaniyê her vegereke bi ewle li ser ax û rûme em bêjin vegera bi rûmet li ser ax û warê xwe ne. Belê. Sara Hesen, Gelekî spas ji bo va agahiya. Bi rastî jî yê ku ji ava Serêkaniyê vexwaribe ti carî bajarekî wekî Serêkaniyê ji bîr nakin. Bêviya ku koçber di zûtirîn dem de vegerin ser cih û malên xwe bi awayekî ewle û dewleta Tirkiya dagirker êdî ji van bajaran vekişe bê şer. Nûçegana me Sara Hesen gelekî spas got bi awayekî zindî ji kampa Serêkaniyê ya bajarê Hesekê li gel me hazir bû.